اليوم أيضا في مدينة عمود السعيد تم تنظيم وقفة احتجاجية وألقي بيان أمام ساحة المرأة في مدينة عامودة في تمام الساعة 10:30 بدأ البيان سعيد. للمزيد أكثر حول البيان ألقاه الأستاذ آرشك بارافي أحد كتاب ومثقفي مدينة عامودة، هو الآن ضيفي أيضا، سوف يسلط لنا الضوء أكثر حول البيان الذي تم إلقاؤه حول مطالب الأهالي بخصوص اللغة الكردية وبخصوص ما يتم تعريبه بحق المناطق. أستاذ، في البداية مرحبا بك على شاشتنا. تصاغبي، لو تحكي لنا عن البيان الذي تم إدلاؤه عن رفض الأهالي لما يتم على عمل به القيام به من قبل الحكومة المؤقتة وبخصوص اللغة، ما هي مطالبكم اليوم أنتم كأبناء مدن روج آفا؟ Di van demên dawiyê de bi rastî piştî ku ev qonaxa entegrê entegrasyonê hatiye, em dinêrin ku ev rejîma demkî jî çawa dike heman siyaseta berê bi kar tîne, yanî tunekirina piştî 14 sal şoreşê û xwende şehîd, tunekirina mafê me di zimanê me, bi çarenûsê me, nasnama me, yanî gavak tune dike navê bajar û gundê me ku kirine erebî û ku me kurdîtiyayê vegerand bû dîsa vedigerînin erebî, wek Kobanê kirine Eyn Ereb û Serê Kaniyê kirin Ras El Eyn û Dêrikê kirin Erûbiyê û Tirbespiyê kirin Malikiyê û Qehtaniyê û ev vîne rengî, yanî bibûrîn gelek nav 99 navên gundên Amûdê kirine erebî, yanî ew navana navên kevnar hinek jî Osmanî bûn, ne Kurdî bû jî, lê çima dixwazin wek dibê demografiya herêmê berê guhertin. Ew plana Muhammed Taleb Helal ku Kurd ecnebî hiştin, ku hizama erebî û kember erebî çêkirin, ku mafê zimanê Kurdî, em dinerin ana ev rejîma ana di vê entegrasyonê de em ban raya giştî dikin û em ban kesên berpirsyar dikin ê serperiştê vî tiştî me ana ban kir, me got em van gavên wilo şermezar dikin. Piştî 15 sal ji hundirê vê entegrasyonê divê mafê Kurdan weke pêkhateyeke resen, weke ziman, weke çand, weke herêm, weke yanî miletek vê herêmê li ser xaka xwe dijî, gerek evaya bê parastin. Em dinerin ki aneka ew guhertina demografî ku berê dikirin, aneka vê guhertina demografî li ser mejiyê gelê Kurd pêk tînin, li ser psîkolojiya gelê Kurd dixebitin ku hêdî hêdî navê gund û bajarê me tune dikin. Heta nihaka di vê entegrasyonê de çarenûsê zimanê me hîn heta nihaka eşkere nekirine, bi pêla didinê, nifşa didinê salekê û mehekê û du meha û du sal din, yanî ev lîstikin, ev lîstikên siyasetmedarin, em ti carî li hember wê nasekinin û em wek me têkoşîna xwe yanî bi şer û bi qiliçnê em li hember vî tiştî rabûn, me xebat û têkoşîn kir em ji bo parastina xwe û navê xwe û çanda xwe û zimanê xwe, ana jî em têkoşîna xwe û xebata xwe siyasî berdewam dikin û qîma me nayê û em şermezar dikin van tiştên wilo, em van raya giştî dikin ki bi erkê xwe rabin. Kesên berpirsyarên ê serpereşteyê vê entegrasyonê divê li ser bisekinin, zimanê me xala ne xala bazarê ye, nabe tê bazarê bib, navê gund û bajarê me ne xalên bazarê ne, bazar tê nabin. Em nehîn tiştekî parsê dikin, mafekî me ye, em doza vî mafê xwe çespandina wî dikin û bicîkirina wî dikin, em ne dixwazin, em ne parsê ji kesî dikin yani. أستاذ أرشك، لضمان حق اللغة الكردية في الدستور السوري والاعتراف واعتمادها رسميا في مدارس التابعة للمناطق الكردية، ما الذي يقع اليوم على عاتق أبناء الكرد في مناطق روجافا؟ Bi rastî jî yanî ev gava hanê, yanî ew mersûmek derket, mersûmê yanî Serok Ehmed Şer'ê serokê rejîma demkî derket, hinekî yanî cara yekemîn bû ku erêkirinek ji mafê Kurdan re û ji zimanê wan re dide, lê ev ya têrê nake, mersûmê bi pênûsekê bi qelemekê hatî kare bi qelemekê bê raştin jî divê têkeve destûrê dimancî bibe, ana guftugo nîqaşat li ser astên bilind dibin û dibin serpereştiya gelên dabînker de ê misogerker de, yanî ê ku em doza vê misogeriyê dikin ku ev zimanê me têkeve destûrê de, mafê gelê Kurd weke gelê Kurd civakek miletek li ser xaka xwe têkeve destûrê de erê bibe, ji bo ev rejîmeke demkî ye, ji bo gava ku sîstemeke nû, qanûnên nû, yasayên nû bên avakirin ji Sûriyeke berdewam re demdirêj re, divê ku em tiştê me tê de em bi cî bin û em jî xwedî maf bin û xwedî rol bin ku em bi xwe haydar bibin ku em Ereb Ereb in, rêzdariya me ji wan re ye, Aşûrî Aşûrî ne, Ermenî Ermerî ne, Xiristiyan, Êzîdî, em jî weke Kurd. Weke gelê Kurd pêkhateyeke sereke ne û resen in a duwem in. Di vê Sûriya de em xwediyê wê ne yanî xwediyê wê nî dîrokî ne. Xwediyê vê xakê dîrokî ne û em li ser xaka xwe ne. Gava ku ev tiştana têkevin yasayê têkevin qanûnê tu pirsgirêkê me namîne bi hev re em ê Sûriyeke geş û xweş ava bikin yanî.